Ji ew paş ku zanî te ev wacibat. Piştî ku te van wacibatê hanika hîn kir te elimî, tu guh dêre şûlê di mustehsenat, tu îca guhê xwe bidê wan îşê ku ne ji wacibatan e, kirin di kirina wan de qencî û başî hene. Îca tu guhê xwe bide tiştê mustehsen. Evana çi ne? Tesewur di vê alemê de bike. Tu di vê alema ku em tê de ne, di vê kaînata ku em tê de ne, tu tesewur bike. Yanî tu sûretê wî bîne ber çavê xwe, tu şeklê wî bîne ber çavê xwe, ka Xwedayê Teala vî asîmanê hanê ka bê stûn çawa îcad kir, vê roja hanê ka, vê hîva hanê ka, van stêrkê hanê ka, van dar û ber û çiya û kevir û nebatat û heywan û melaîket û vê alema mezin tu di vana de tefekur bike. Bi dil can tu xelaqê wî nas bike, bi dil û can te ê ku afirandeyê wî yanî xaliqê vê alema hanêka tu wî baş nas bike ku Xwedayê Teala Ezze we Celle Qul huwallahu ehed ne war Allahu semed Xweda yek e, tamamê mexlûqa muhtacê wî ne, ew muhtacê kesî nîne, yanî derheqê tesewura Xwedê de jî meriv baş tefekur bike ji bo ku meriv wî nas bike. Mucerred bike qelbê xwe ji masîwan, tu zilût bike qelbê xwe ji Xwedê pê va tu ji tamamê tişta tu qelbê xwe rût bike, tazî bike, zilût bike, bira her di qelbê te de Xwedê hebe. Belê ev ya tiştekî giran e, ev ya ne karê her kesî ye, her kes nikare bi cî bîne, ê ji xwe Seydayê Mela Xelîl jî got, got vana ji mustehsenatan e. Yanî tiştê ku wacib in meriv bi wan nexweşînê dil ra gava ku meriv mucadele kir û gava ku meriv wan mexlûb kir, meriv bi wan tedawiya nefsa xwe terbiye kir û înşellah meriv vegere ser tiştê mustehsenat, tiştê qenc, gava ku meriv di vê kaînata hanêka de tesewur bike, bi dil û can meriv xaliqê wî nas bike û meriv qelbê xwe mucerred bike, zilût bike ji masîwa, ji Xwedê pê ve ji her tiştî, li ber wî tunîne, li ber wî. Li ber wî tune tê bibîne ewan, wê çaxê tê temamê tiştê hanêka tê li ber çavê xwe bibînî ku Xweda xaliqê her tiştî ye. Tê wê çaxê eynel yeqîn tê vanê hanêka bibînî. Ji fikrê û zikrê xwe xafil meke, ji fikrê yanî tefekura di heqîqeta Xwedê de, Di mezinatiya Xwedê de, di sîfatê Xwedê de daîma xwe ji fikrê û zikrê. Zikir ew tiştê ku tu difikirî îca tu bînî ziman. Yanî mezinatiya Xwedê mesela Subhanallah, Elhamdulillah, Allahu Ekber, La ilahe illallah van tiştê ku delaletê li ser mezinatiya Xwedê dike. Yanî pêşiyê tefekur Derheqê mezinatiya Xwedê de, rehma Xwedê de û qadiriyeta Xwedê de tefekur, piştî tefekurê ew tefekur tiştê ku di mêjî de tesewur dikî û were ser ziman, tu wî hanêka jî pê zikir dibê Seydayê Mela Xelîl dibê ji fikrê û zikrê tu qet xwe xafil neke, recaî û xewfê ji wî her bike, daîma rica a ku Xwedayê Teala wê te efû ke, Ew ê te bavêje cenneta xwe wê recayê jê bike û xewfê jî ew tirsa ku Xwedayê Teala wê îqab li te bike wê te bide ezabê daîma ji wî bike. Yanî eger însan çiqa abid û salih be, çiqa abid û salih be, emînbûna ji mekr û xedeba Xwedê ji gunahê kebair e. Yanî welew pêxembera dahî pêxemberê Xwedê dahî Asla emîn nebûne ji mekr û xezeba Xwedê. Û gunahê ebd çiqa kebîr û kesîr be, gunahê ebd çiqa pir be û çiqa mezin be, bêhêvîbûna ji rehma Xwedê ew jî ji gunahê kebair e. Yanî welew însanekî qetl jî kiribe, zina jî kiribe, diziyê jî kiribe, Gerek xwe bêhêvî neke ji rehma Xwedê. Demekî daîma recaî û xewfê ji wî her bike. Mêrkê mumin gere di navbeyna xewf û recaê de be. Daîma ew tirsa ku Xwedê wî bide ezab jî gere di dilî wî de hebe û ew umîda ku Xwedê Teala wî efû bike jî gere daîma pê re hebe. Rîayet bike emr û nehyê di wî daîma. Tu rîayeta emr û nehyê Xwedê bike. Yanî tu rîayeta fermanê Xwedê bike. Xwedayê Teala ka emrê me bi çi kiriye û nehya me yanî çi li me qedexe kiriye. Xwedayê Teala çi ji me re men'e kiriye, gotiye bikin û gotiye nekin, daîma gere me rîayeta wî bike. Ku îhsan û lutfê bibînî ji wî, eger ku tu dixwazî tu qenciya Xwedê, lutfa Xwedê bibînî, daîma gere tu emr û û nehyê Xwedê tu rîayet bikî. Wekî ku digel wî tu gavek biçî, digel gava ku te rîayeta emr û nehyê Xwedê kir û tu gavekî ber bi Xwedê de herî, tu nigekî ber bi Xwedê de bavêjî, digel te gelek tê tî ey multejî, tê birênî ku Xwedayê Teala daha zêdetir bi te hatiye. Van îfadê hanêka mecazî ne. Mena wî derî dibe ew kesê ku Gava ku bihustekî ber bi Xwedê de here, Xwedayê Teala zîraekî ber pê de dere. Ê ku bi meşê ber bi Xwedê de here, Xwedê bi bazdanê ber pê de tê. Mana wî, Xwedayê Teala ewqas Xefûr û Rehîm e, rehma wî û kerema wî, lutfa wî bi bendeyê wî re ewqa pir e, yanî yeter kî Hema ku ebdî wî ber pê de here mutlaqa Xwedayê Teala derê rehmê daîma heta dawî jê re vedike. Di nefsa Xweda jî tefekkur bike ji avek tune çêbûyî lec meke. Di nefsa xwe de jî daîma tefekkur bike yanî muhasebê bi nefsa xwe re jî bike. Tu kî, tu ji kur hatî, tu çima hatî, tê herî kur, daîma ebd gere muhasebê bi nefsa xwe re bike, ji avek tune çêbûyî lejmeke, tu ji avekî ku berê tune bû, tu ji wê avê çêbûyî, pir lej meke yanî înadê meke, mucadelê meke, xwe noqê binê tişta neke ewqasa. Ewî anêka kafî ye ji te re. Çiqa ku tu nefsê tune ed bikî, çiqa ku tu nefsa xwe tune hesab bikî. Yanî tu qedr û qîmetê nedî nefsa xwe. Murad bi nedayîna qedr û qîmetê ku meriv nede nefsa xwe, yanî meriv bi nefsa xwe re bi nefsa xwe kîbr û xurûr ji meriv re çênebe. Nefsa meriv meriv sewq Neke najo bi bal xerabiya va çiqa tu wê nefsê tune ed bikî. Xwedê Teala dibê, Eraeytellezî men ittexeze îlahehu hewahu, Ey hebîbê min, tu nabînî wî kesê ku hewaa nefsa xwe ji xwe ra kiriye îlah, kiriye mebûd, yanî gava ku tu gemê nefsê berdî wek wî hespê Dijwar o ku wê xwe li bin goyê cîkî xe, mutlaqa nefsa ku tu gema wî, dizgîna wî ne di destê te de be û tu nekişînî, ew ê te li cîkî biqelibîne. Loma Seyda dibê, Çiqa ku tu nefsê tune ed bikî, tu çiqa nefsê tune hesab bikî, ulûwa meqamê xwe hasil dikî, tu wê çaxê tu meqamê xwe Bilind, merteba wî li ba Xwedê bilind dibe, tu wê bilindiya meqamê xwe tu bi dest dixînî. Qeşûlek ji wî re hebî tu mepirs, eger taetî jî bikî jê bitirs. Qeşûlek ji wî re hebî, tu şixulekî, îşekî ku ji Xwedayê Teala hebe tu tilê nepirse. Yanî mena wî ev e gelî guhdarên ezîz, însanê mu'min, Xwedayê Teala di Quranê de wa dibêje, Wa ma kane li mu'minin we la mu'minetin iza qada Allahu we rasuluhu emren en yekune lehumul xiyeretu. Gava Xwedê û Resûlê Xwedê derheqê tiştekî de hukm û ferman dan, ji mêrkê mu'min re û ji pîreka mu'mîne re artiq ti heqê bijartineka, seçimeka dinê tune. Yanî mêrkê misliman semî'na we ata'na. Me emr û fermanê Xwedê me bihîst û me îtaet kir, haşa ne weka Benû Îsraîl, semî'na we eseyna, me bihîst û me isyanî kir, na. Qeşûlek ji wî re hebî tu mepirs, gava şixulekî ji Rebbê alemê re hebe tu li pey nekeve. Xwedê çima pênc wext li mêj ferz kiriye çima ne sê wext e? Çima mehkî rojê çima ne deh roj e? Çima Xwedayê Teala hecê her sal nîne çima salekî ye? Çima di emrê meriv de carekî ye? Pey van tiştan nekeve. Eger taetî jî bikî jê bitirs, eger ku tu taeta Xwedê bikî jî dahê dîsa ji Xwedê bitirse. Daîma gere. Tirsa Xwedê di dilê meriv de hebe. Nebêje wela dewa ez nimêja xwe dikim, rojiya xwe digirim, doxîna min li heramiyê venebiye, min malê xelqê nexwariye wela ez cenetî me. Bi wî hawayî na. Eger meriv taeta Xwedê jî bike, gere meriv ji Xwedê bitirse. Çimkî Pêxemberê Xwedê gotibû çi? La La yudxilu ehedekum ameluhu el cennete. Got emelê yekî ji we wî nabe cennetê. Qalu wela ente ya Resulallah. Jê re gotin ya Resulê Xwedê emelê te jî te nabe cennetê. Qalu wela ene. Got emelê min jî min nabe cennetê illa bi fadlillahi ve keremî. Anca bi fadla Xwedê bi kerema Xwedê meriv here cennetê. Ev taet û îbadetê ku em dikin evana dîsa ji bo mesleheta me tê de heye. Îhtîyaciya Xwedê bi taet û îbadetê me tune. Eger ku meriv îtaa wî kir jî dahî, gere dîsa jî meriv ji Xwedê bitirse. Dibêtin te meşxûlê xeyrê biket, nefs tiştekî wisa pîs e, nefs. Dibe ku te meşxûlê bi tiştekî bi xêrê bike, ji heqan û ferdan te xafil biket û te ji hinik heq û hiqûqa û ji ferda jî te xafil bike. Yanî weka çê? Weka em bêjin tu ketî dawekî. Tu hinik misilmana, hinik însana li hev tînî, tu mêze dikî wisa yanî tu li ba xwe tu dibê va ez xêrekî baş dikim, ez îşekî baş dikim. Ê wextê li mêjê teng bû, teng bû car heye li mêja nîvro li te çû, car heye esr li te çû, car heye hinkî hiqûqê mesela ez bêjim zarokê te li malê birçî ne, tu gere ji wan re xwarinê bivî. Yanî car heye nefs tiştekî wisa ne zahîren te bi emelekî xêrê meşxûl dike feqet te ji hinkî heq û ferza jî te digire haya te ji şiqtandina wî hebe. Lewra şeytan aleyh lanet tiştekî wisa ne daîma bi her Rengî naçe eynî meriv. Yanî gava micadela şeytan bi xorta re ayrî ye, bi extiyara re ayrî ye, bi amira re ayrî ye, bi ê xudan meqama re ayrî ye. Şeytan her kesî li gorî wî. Carna şeytan postê dîn jî li xwe dike. Di şeklê dîndarî jî dere bendeyê Xwedê ji rê derdixe. Yanî mêrik ji xwe re ji serê sibê heta êvarê dibê wa ez cîhadê dikim, bi şev Di mêzetkî suhbeta dînî dike ranazê, dibê wa ez gênca tînim ser dînê Îslamê û te mêze kir li mêja sibê lê çû qe ne di umûra wî de jî. Yanî carna nefs yanî di zahir de emelê qencî bi meriv dide kirinê ema ji gelek heq û ferda jî dibe ku meriv bide dûrkirinê. Heçî qenciya ku tu xalis bikî, çi qenciya ku tu xalis lillah ji bo Xwedê bikî. Ne ji bo ku xelk bêje eferim viya çi camêr bû, ev ya çi baş bû, ev ya çi salih bû ne ji bo wî awayî. Ew qenciya ku tu lillah ji bo Xwedê bikî, ew e ê ji bo xwe muheyya dikî, a ew emelê ku tu ji xwe re hazir dikî a ew e. Tiştê ku ji meriv re dimîne ew emelê merivê xalis ku meriv ji bo Xwedê kiriye. Ku qencî kete qelbê te lez bike. Gava ku qencî kete dilê te, di dilê te de çêbû ku tê qencî bikî, ku qencî kete qelbê te lez bike. Xerabî ji şeytanê ye wî meke, gava ku xerabî kete dilê te tu zanibî ew ye şeytan e tu wî neke. Qencî ket dilê te zû zû bike yê ku şeytan te nexapandiye, gava xerabî kete dilê te tu zanibî ew ye şeytan e tu wî anêka neke. Ku nefsa emmare mutî'î neket, bi mewtê bitirsîne wî tewbe ket. Seyda hat ser meratibê nefsê, yek ji nefsê nefsa emmare ye. Ve innen nefse le emmaretun bissû illa ma rahime rabbî. Ne war? Muheqqeq nefs emrê meriv dike Bi xerabiyê ancax ew nefsa ku Xwedê rehmê lê kiribe ew xaric. Seydayê Mela Xelîl dibê ku nefsa emmare mutî'î nekit, gava ku nefsa te emrê te bi xerabiyê kir tu îtaa wî neke, tê çawa bikî bi mewtê bitirsîne wî tewbe ket, tu gava ku wî bi mewtê bitirsînî, bi mirinê wî bitirsînî ew ê wê çaxê tewbe bike. Bibêje Xwedê te tecella bûye. Ji wê nefsê re bêje, ew nefsa ku emrê te dike bi xerabiyê, jê re bêje ka bîne ber çavê xwe ku qiyamet rabiye, her kes miriye, mehşer çêbiye, tamamê însana di qada mehşerê de top bûne û bibêje Xwedê te tecella bûye, Xwedayê Teala zahir bûye hatiye qarşî te. Qiyamet li te vê demê rabiye û we qiyamet jî rabiye. He? Tu viya bîne ber çavê xwe, tu bi nefsê, bi mirinê bi vî hawayî wî bitirsîne. Tu îbret ji xelqê di ber xwe bigir. Tu îbret bigire ji wî xelqê ku di beriya te de derbas bû, Nemrûd, Harûn, Fîrewn, Şeddad, zengîn, maldar, xwedî serwet, he? Ewî mal û cahê qe nef'et nekir. Ka tu îbret bigire ji ew xelqê ku di beriya te de derbas bûn, malê wan, cahê wan, şerefa wan, he, meqamê wan, tu menfîetekî neda wan. A gava ku tu bi nefsa emmare re tu bi vî hawayî mucadele bikî, ji ew paşê lewmê li te ew diket, wê çaxê ew nefsa emmare dibe nefsa lewwame, merteba dudoya Ji nefsê re nefsa lewmawame îca ew nefs lomê li te dike. Gava ku te wî tirsand, bi mirinê te tirsand û te qiyametê te ji xelqê berê te got îbret bigire, wê çaxê ew nefs vedigere lome li te dike, dibê çima te vê xetayî kir, çima te ewa kir. Wiha renge îlhama xeyrê dikit, gava ku îca a lewame di pey nefsa lewame de îca dibe nefsa mulhîme veya nefsa mulheme. Îca wê çaxê îlhama xeyrê li te dike. Yanî tiştê qenc da vê dilê te. Ew nefsa emmare serê ewil emmare bû. Daîma Emrê te dikir bi kirina fi'la xerab. Gava ku te wê dizgîn kir, te gemayî xist destê xwe, te wî bi mirinê tirsand, ew nefs tewbe kir, bû nefsa lewame. Gava ku meriv xerabî ji meriv çêbû lome li meriv kir, di pey lewamê de îca bû nefsa mulhîme, îca îlhama yanî tiştê qenc dinuqtîne qelbê te. Îca dibê dibê tiştê baş bike. Li ser qenciyê mutmeîn jî dibit û li ser qenciyê artiq gava ku qencîkî ji xwediyê wî sadir dibe, ew nefs artiq wisa dilê wî dikeve cî, pê rehet dibe, li ser qenciyê jî cî digire, we radî yû merdî yû kamil dibit, wê çaxê razî dibe nefs. Bi emelê baş razî dibe û merdî û jê tê razîbûnê jî Xweda jî ji wê nefsê razî dibe û kamil dibit, ew nefs artiq dibe nefsa kamîle. Demekî meratibê nefsê Seyda kir çend? Nefsa emmare, nefsa lewwame, nefsa mulhîme, nefsa mutmeînne, nefsa radiye, nefsa merdiye û nefsa kamîle. Yanî gava Însanê mu'min bi nefsê re mucadele bike, înşeallah dawiya wî zîrwa kemalê ye, dikeve en mertebaa mezin, înşeallah artiq însan xerabî jê sadir nabe. Eger ew ji rehma wî bê hêvî ye. Gava ku gunahê ebd çiqa pir be, û çiqa mezin be, gava ku ji rehma Xwedê bêhêvî be, bibêje ku rehma Xwedê hed nîye. Ji nefsê re bêje, bê rehma Xwedê ti hed û hîsab jê re tune ye. Wesi'et rehmetî kulle şey. Xwedayê Teala rehma Xwedê her tiştî di xwe de girtiye. Sebeqet rehmetî xedebî. Xwedê Teala gotiye, rehma min ketiye pêşiya xezeba min. Ji Rebbê xwe xufranî telbe bike, daîma tu teleba mexfîretê ji Rebbê xwe bike. Bê ya Rebbî tu gunahê min ef û mexfîret bikî. Bi tewbê tu paqij dibî her bike, bi tewbê jî tu paqij dibî. Yanî însanekî gava ku gunehekî kir û di pey wî gunehî de tewbe bike, çimkî Peyamber selam gotiye, En-nedametu tewbetun. Poşmanî tewbe ye. Yanî însanekî ji kirinê xwe yê xerab gava poşman bibe û qelbî wî pê rehetsiz bibe, ew ya tewbe, Et-taibu mine-zenbi kemen la zenbe leh, ê ku ji gunaha tobe jî bike weka ku qet guneh nekiribe. Ji isyanê ferde tu zû tewbe kî. Ferz e li ser mêrikê mumin ku zû vegere ji isyaniyê. Isyanî mane çi? Asîbûna li qarşî emrê Xwedê, şikandina emrê Xwedê. Yanî li ferz e ku meriv zû ji isyaniyê derkeve. Bi terkê gunahê xwe tu pir nekî, bi terkî gunahî di xwe pir mekî. Tu gunaha terk bike. Û tu artiq gunehan neke. Mena tobê ev e. Ne wek toba bizinê, Ya Rebî min tobe, min ana min min tobe kir û saetkî şûnde dîsa min wî guneh kir. Estağfirullah na. Ew e tewbeya te peşîman bibî, toba te şertekî jê ev e, gere ji wê îsyaniya ku te kiriye, ji wê bêemriya Xwedê ku te kiriye, ku te emrê Xwedê şikandiye, gere yek jê tu poşman bibî. Ew poşmanîka ku dibê qeda li min keve. Xwezka min vî gunahî nekiribûna û qelbê te pê mutterib bibe, wisa huzûrsiz bibe. Ezim kî tu caran lê Ezim kî tu caran lê ewde nebî û gere ezma te hebe ku tu carka dinê jî nekî. Yek gere tu poşman bibî, qelbê te pêşê, tu pê huzûrsiz bibî û gere tu pir ezimlî bî yanî qerarlî bî ku tu carka dinê li wî guneyî venegerî. Ê seya eda ke heçî ku li ser te hebî û madem ki şertê tobê ew e, tiştê ku li ser te hebe gere tu wiya eda bikî. Mesela em bêjin mêrik diziyê kiriye, yek şertê toba wî ew e, gere pêşiyê poşman bibe li wê kirinê xwe, qelbî wî huzûrsiz bibe çima ku wê diziyê kiriye. Ê didoya Ê didoya gere pir qerarlî be ku carka dinê wê xerabiyê neke, wê diziyê neke. Ê sêya eda ke, gere eda bike heçî tiştê ku li serê hebe. Çi heqê Xwedê be çi yê Ademî. Çi heqê Xwedê be mesela mêrik li mêj nekiriye. Gere hemen wan li mêjê xwe qeza bike. Rojî negirtiye, rojiyê xwe gere qeza bike. Çi heqê Xwedê be û çi heqê însana be. Mucerred bibe ger tewekkul heye we ger ne tu kesbê bike gunme ye. Ev ye jî hate ser tewekkulê vana jî hinik meqamatê mezin in di tesewufê de. Mucerred bibe eger ku tewekkula te hebe tu tewekkula xwe bi temamî karibî bidî ser Xwedê tu xwe mucerred bike ji kar û îş û xebatê dinyayê we ger ne Eger ku ew tewekkula te ya di wê derecê de tune be, tu kesbê bike gunme ye, tu wê çaxê kesbê bike her wekî em bêjin ew yê ji te re wek xenîmetekî ye. Yanî gelê guhdarvanên ezîz, Seyda dixwaze di vira de bibêje, di hinek zemana de mesela hinek ehlê tekyayê hebûn, hinek ehlê xelwetxana hebûn, mesela bi temamî Xwe ji dinyayê digirtin, tewekkula xwe didan ser Xwedê, kar û îşkî nedikirin, emrê xwe bi îbadet derbas dikirin. Eger ku şertê wan wê tewekkula bi temamî karbûna bida ser Xwedê. Ev ya jî rêk ye. Lê belê ji hedîsê Pêxember aleyhîsselatu weselam û ji heyata Resûlê Xwedê me vana fehm kiriye. Mesela hinek çûne ba Pêxemberê Xwedê gotine ya Resûlullah ez karim temamê salê rojî bigirim. Pêxember gotiye na. Hinkiya gotiye ya Resûlullah ez karim temamê şevê şev li mêja bikim Pêxember gotiye na. Hinkiya gotiye ya Resûlullah ez karim qet di emrê xwe de nezewicim Pêxember gotiye di nava we de ê ku pir ji Xwedê ditirse ez im. Ez dixwim yanî ez carna rojiyê sunet digirim û carna jî nagirim. Ez şev li mêja ez hinek qismekî şevê radibim qismekî jî ez radizêm û ez zewicim jî hiqûqê nefsa we jî di stiyê we de heye ê zarokê we jî malbata we jî yanî bi temamîlen la ruhbaniyete fîl îslam di dînê îslamê de ruhbaniyet tune ye. Yanî ev reya hanêka nayê tewsiyekirinê li misilmana. Lê Seyda dibê eger ku tewekkuleka te ya Mutleq hebe, tu karibî tewekkula xwe bidî ser Xwedê, tu karibî ev ya şexsê te, te girê dide. Weger ne, eger ew tewekkula mutleq tu zanibî ku tune, tu kes pê bike, tu wê çaxê ji xwe re kar û xebatê bike. Çimkî yedul ulya xeyrun min yedus sufla, destê ku dide ji destê ku digire çêtir e. Hetanî ku meriv Dibê Hezretî Umer radiyallahu teala anhu ro kitê camiyê dirêne ku hinek rûniştine û hinek qissa û hîkaya çêrok û xebroşka ji hev ra dibêjin. Dibê men entum Hezretî Umer dibê hûn kî ne? Dibê nehnul mutewekkilûn. Dibê em vanê ku me tewekkula xwe daye ser Xwedê. Hezretî Umer bi wan re dixeyide dibê bel entumul akilûn. Dibê hûn ne mutewekkil in, hûn ji pişta xelqê dixwin yanî hûn kar û îşk û emelekî nakin û hûn bûne barekî giran li ser miletê. Îca Seydayê Mele Xelîl dibê di tesewufê de, di reya tesewufê de ev bi xwe jî rêk ye lê belê eger ku wê tewekkula mutlaq gava ku tune be. Û bi exlebê însana re kêm însanekî ku wê tewekkula mutlaq pê re hebe ku tune be dibê ji xwe re kesbê bike wê ji te re çêtir e. Eger dewlemendek qewî şakirî çikî tu ji feqra digel sabirî. Eger ku tu zengînekî quwetlî û şukrê Xwedê bikî, yanî tu hiqûqê Xwedê bi cî bînî, yanî tu zekata xwe bidî, tu sedeqê xwe bidî, tu heqê feqîr fuqara rîayet bikî, heqê der û cîranê xwe rîayet bikî, gava ku tu zengînekî bi vî awayî bî, çikî tu ji feqra digel sabirî? Wê feqîriya ku tê de sebir heye tê çi bikî jê? Yanî di vira de meriv Divê ku Seyda tercîha dewlemendî dewlemendê şakir li ser feqîrê sabir kiriye. Ew jî rêkî ye. Yanî ew feqîrê ku bi sebir be, yanî di wê feqîriya xwe de îsyaniya Xwedê neke û heramiyê neke û çavê xwe barî destê xelqê nede, ew bi xwe jî li cem Xwedê meqamatekî mezin e. Lê belê eger ku îmkana meriv hebe, derfeta meriv hebe, qabîliyeta meriv hebe, meriv bibe dewlemendek şakir, meriv bibe zengînekî şakir, çêtir e ji wê feqîriya ku meriv li serê sebrê bike. Ji bo te gelek terzî ew çêtir e, yanî gava ku tu bivî dewlemendekî şakir ev terzê hanêka ji te re çêtir e. Welakin bi heddê xwe derve mere, lê gava ku tu zengîn jî bûyî, Tu bû dewlemend jî tu ji heddê xwe jî dernekevî, yanî ew mal û cahê te jî bira kîbr û xurûrê ji te re çêneke. Ne, Xwedayê Teala dibê çi? Bismillahirrahmanirrahim. Innel insane leyetga en ra'ahu istaghna. Muheqeq însan taxî baxî dibe dema ku xwe zengîn bibîne. Xwedê navê dema ku zengîn bibe. Yanî gava ku bêje malê min heye, perê min heye, xaniyê min hene, Îhtiyacîya min bi kesî tune yanî xwe wisa mustexnî bibîne a wê çaxê însan taxî baxî dibe Xwedê Teala dibê ji bo te gelek terzî ew çêtir e yanî gava ku tu bibî dewlemendek şakir a ev terz ji te re çêtir e welakin bi heddê xwe derve mere lakin ji heddê xwe jî dernekeve. Li fî'la Xwedê î'tîradê meke. Li kirinê Xwedê tu carê tê îhtîraza meke. Yanî Xwedayê Teala te îmtîhan kir bi tunebûnê, te îmtîhan kir bi bi tirsê, Xwedayê Teala te îmtîhan kir zarokê te ji te stend, wexta mal da te, tu îhtîrazê li fî'la Xwedê neke. Bi qencî xerabî jê behsê meke, ne bi qencî ne bi xerabî tu jê behs meke. Yanî ew Yanî elbette kî wê meriv bi qencî behsa nîmetê Xwedê bike, yanî ew fî'la Xwedayê ku tu nizanî mahiyet û heqîqeta wî ka Xwedê ji bo çi kiriye, tu bi wî hewayî zimandirêjiya neke tê tê de herî. Tu hingav Xwedayê xwe hez jê dikî, evan tiştê ku me got gava tu van tişta bikî, tu wê çaxê ji Xwedayê xwe hez dikî, ku dinyayê bavê jî hez jê nekî, gava ku tu dinyayê bavê jî û tu ji dinyayê hez nekî, Gelê guhdarên ezîz mana ku tu dinyayê bavêjî û jê hiz nekî ne ew e ku tu bi vî bar tu vî barekî giran li ser ummetê yanî gava ku te dinyayê te di cî wî de xebitand te heq û hiqûqê yanî gava tu meşxûlê bi dinyayê bûyî te ji Xwedê dûr nekevî a wê çaxê tu ji Xwedayê xwe hiz dikî. Ew e cî feê tu neşî terk bidey Wekî vane wesfê biçe der bidey. Ew dunya ed dunya cîfetun. Gelek hedîs de yanî ew mirarekî ye. Gava ku tu nikarî terka ew dunyayê bidî, wekî vane wesfê biçe der bidey, a bi van wesfê ku me got nêzî dunyayê bibe. Yanî dunya heqîqeten we mel heyatu dunya îlla meta'ul gurur. Yanî dunya Pertalê ku meriv pê diqire û meriv nikare terka dinyayê jî bike, îca Seyda dibê wekî van e wesfê bi çi der bidey, bi van wesfê ku me got a tu bi vî hawayî tu tu bi cî bîne ew ya xelasiya te ye. Ji min guh didêrî tu mewsûfî be, bi van û muhîbbê Xwedayê xwe be. Ji min guh didêrî, evan tiştê ku tu guhê xwe didî min a tu mewsûfê bi van tişta be. Van tiştê ku min ji te re got tu bi vî hewayî bike, bi van û bi van tişta muhîbbê Xwedayê xwe be, tu wê çaxê bi vî hezkiroxê Xwedayê xwe. Kesîrul heya be qelîlul eza, bira heya te pir be. He? El heyau şu'betun minel îman. Heya şu'bekî ji îmanê. Tamamê pêxembera gotine. Îza lem testehî minallah fesne ma şîte. Dema ku tu ji Xwedê heya nekî tu çi bikî tê bikî. Kesîrul heya be, pir bi heya be, qelîlul eza, bira eziyeta te hindik be. Yanî em beşer in, em bêjin ku îlla wê eziyet ji me çênebe belkî ne mimkun be, hîç olmasa bira eziyeta te pir hindik be. Kesîrus silahî hemîdul eda û bira selaha te yanî Emelê te yê salih bira pir be û hemîdul eda, gava ku te tiştekî eger çi heqê Xwedê be çi heqê însana be, gava ku te eda kir wisa bira bi xweşî, bi qencî, bi başî be. Qelîlul fesadî kesîrul emel, bira fesadî Pir hindik be û bira emelê te yê baş pir be. Sedûqul lîsanî, bira zimanê te rast be daîma, bira tiştê rast ji zimanê te derê. Qelîlul zelel, bira şiqtandinê te hindik be. Yanî aslında bira şiqtandinê meriv qet tune be, lê belê em însan in, em ne melaîket in, dibe wê şiqtandin ji me çêbibe, bira bivê nevê bira hindik be. Qelîlul kelamî qelîlul fudûl, Bira xeberdanê te hindik be û bira tiştê te yê ew jî yanî tiştê fuzûlî, tiştê ku pêdivî, îhtiyacî pê tune be bira hindik be. Weqûrun sebûrun we berrul usûl, Weqûr wisa giran be, sebûr ehlê sebrê be, we berrul usûl û ji esla re yanî ji bav û kal û ji ê mezinê xwe re jî ehlê başiyê û qenciyê be. Qencî bi usûlê re bike. Rediyun şekûrun helîmun refîq Rediyun daîma bi wî nîmetê ku Xwedê li te kiriye, bi wî rizqê ku Xwedê daye te razî be. Şekûr û şikrê Xwedê bike. He? Men la yeşkuril qelîle la yeşkuril kesîr, ê ku ji hindikayî şikur neke ji pirî jî nake, û we men la yeşkuril nase la yeşkurillah, ê ku ji însanan re teşekur neke ji Xwedê re jî teşekur nake, şikur nake. Helîmun û nerm be, bira exlaqê hilmê bi te de hebe, refîq û bira xeberdanê te, emelê te, kirinê te bira wisa rifqet tê de hebe, rehmet û şefqet tê de hebe, bira nermayî tê de hebe, bira xîlzet û stûr tê de tune be. Heşşaşun, beşşaşun, efûwun şefîq û daîma demekî bira wisa meriv devliken be û bira emelê meriv baş û qenc be û daîma meriv ehlê efwê be û daîma meriv ehlê şefqet û rehmetê be. Nelewwa, musebbab û nemmam heqûd, ne muxtab, bexîl û ecûl û hesûd. Ne lewwam, yanî vanê ku pir lewme dikin. He, ema lewme dikin. Yanî qencî jî pê hatbe kirin û teqdîra Xwedê lê kire sürekli ji halê xwe şikayet dikin. Ne lewwam be. Sebab, seba însanan nekin, navêjin însanan, navêjin misilmanan. Nemam û fesadiyê xeberdana ne bi neynin, heqûd û ne ehlê kîn, kîndar, kîndar gere mêrkê mumin ne kîndar be, yanî gere kîna birayê wî yê misilman nekeve dilê wî, ne muxtab û gere ne ehlê xîbetê yanî xeybetê neke, bexîl ne cimrî be, ecûl pir ecele neke û hesûd gere ne hesûd be. Ji xwe Seyda bela ku di pêşî de vana hem gotibûn nexweşînê dil in û hem tedawiyê wan gotibûn, em li ser vana zêde nasekinin. Muhibbun li rabbîhi mubghid lehu gere muhîb be ji Rebbê xwe, ji Rebbê xwe hez bike û ji bo Xwedayê xwe bixeyde. El hubbu fillah wel buğdu fillah. Ji însankî hez kir gere ji bo Xwedê jî hez bike, ji însankî xeydî jî gere xeyda wî ji bo Xwedê be ne ji bo nefsa wî be. Letîful kelamî limen tehtehu û bira letîful kelam be, bira kelamî wî nazik û nazenîn bin ji wan kesê ku di binî wî de be. Mesela mêrik amir be gere ji memûrê xwe re he Wisa bi letafet, bi zerafet, xeberdanê nazik be, nazenîn be. Mêrik, em bêjin mezinê gund e, gere li gundiyê xwe xeberdanî wî ji ê binî wî re gere çi be, nerm be, bi letafet tê de hebe. Qelîlul xilafî we zû me'zirat, Bira pir muxalefeta wî hindik be. Yanî îşekî gava ku hate kirin, mesela hinek hene hema çi îş tê kirin baş xirab te dî li qarşî derket. Na, qelîlul xîlafî. Bira muxalefeta mêrkê mu'min hindik be. Yanî uyumlî be. Gere bi civakê re uyumlî be, ne ê ku problem û û sorin û pirsgirêka derxe. Gere çi bike ê ku pirsgirêka hel dike. We zû mezîrat û gere xwedî mezîret be jî. Yanî gava ku em bên di tişkî de têk çû weya ta xetekî jê sadir bû, gerek karibe uzrê xwe jî bixwaze. He, zû mezîrat be. Bi însafî be muhsînus seyîat û daîma bi însaf be. Bi însaf be, xwazî bira di lehî wî de be, xwazî bira di elehî wî de be, gere ev wesfê însafê wenda neke. Muhsînus seyîat, gere di pey seyîata de, di pey nebaşiya de, di pey gunaha de gere tiştê qenc bike. Ne wer, di gelek hedîsa de dibê, Pêxemberê Xwedê gotiye çi? Gotiye we etbi'is seyyi'etel hesenete temhuha. Ne war? Tu di pey gunaha de hemen qencîkî bike ku wê xerabiya hanêka mehû bike. Ferîdun bi eybih anil alemîn. Bira ferîd be, tek be bi eybê xwe. Yanî heta ku behsa eyb û gunehê miletê xelqê bike, bira bi eybê xwe re e, rû bi rû were, tedî bi tirkî dibên yüzleşsin, kendi ayıplarıyla yüzleşsin. Rahîmun şefîqun ala zalimîn, gere rehma wî hebe, şefqeta wî hebe, heta li ser zalima jî. Heta li ser zalima jî, yanî dua bike Xwedê Teala wan jî hîdayet bike, ku vana terka zulma xwe jî bikin. Tu hilmê bike bê hed û bê qiyas, tu helîmiyê bike, yanî exlaqê nerm, he, exlaqê xweş, bê hed û bê qiyas, wekî munkerek te nebîtin ji nas, gava ku te ji însana munkerkî heta ku nedî, munker ew tiştê ku şikandina emrê Xwedê tê de heye, heta te nedî însanekî wa emrê Xwedê, he, dişkîne, heta te viya tê de nedî, bê hed û bê qiyas Tu bi hilmê bi exlaqê helîm nêzî bibe. Eger ku te ew dî miqate dike, te gava dî ku wî hanêka qet riayeta emrê Xwedê nake û isyaniyê dike, tu canî bide ya nezaîl bike, tu di wê rê de ya canê xwe bide ya jî tu wî munkerê hanêka rake. Lewra Pêxember selam dibê, Îza raa minkum munkeren, gava yekî ji we munkerek dî, felyughayyirhu biyedî, bi destê xwe wî degişkin, fe in lem yestetî, eger ku bi destê xwe nikaribe, fe bilîsanî, bi zimanê xwe, fe in lem yestetî, eger ku bi zimanê xwe jî nikaribe, fe biqelbî, bira bi qelbê xwe, we zalike adaful îman, Pêxember dibê ew jî en zeîfê îmanê ye. Yanî merteba mucadela Bi munkerata re jî ev e, yanî eger ku tu karibî pêşiyê heta dikaribî bi hilmê, he, bi exlaqê xweş ji bo ku ew munker çênebe. Gava te dî na wa emrê Xwedê tê şikandin, ew yê hanêka wê çawa be, eger ku te ew dî miqate dike, tu canî bide ya nezaîl bike, yanî heta ku îcab bike meriv canê xwe jî Di rakirina munkera de ji bo ku emrê Xwedê neyê pêlkirinê, hurmeta dînê Xwedê neyê şikandinê, gava îcab ke meriv canê xwe jî dide. Gelî temaşevanên hêja, guhdarên ezîz, em hatin dawiya beşa huvda ji kitaba Seydayê Mela Xelîl ji kitaba Nehcul Enamê. Înşallah di beşa hijda de em ê dîsa bi hev re bin, bimînin di xêr û xweşî de.